Günde çel bira. Günde çel bira. Akma got. Navi gund jiver hatiye. Go çel bire. Hore diroki. Çel birlene biren diroki. Çel habe hijmara biren diroki. Le gund. Gund çel bira dikeve. Bi ser bajarê Qoser ve ye, li vîlayeta Mêrdîn, ser bajarê Qoser, yan wek jê tê gotin Qiziltepe, wek me got, çel heb bîr werê li gund heye, navê gund ji wir hatiye. Gund dikeve roavayê bajarê Qoserê, yan Qiziltepe, derdora 27 kilometran. Neşteciyen gund bi tevahî kurdin. Gund ne pirmezini. Hijmara malên li gund. Derdora deh malayî. Tevî neşteciyen gund. Derdora deh heya pazda malî. Penaberên Rojavayê Kurdistan jî li xwe digire. Hatine li vir xebatê dikin, dikare çandiniyê di. Hijmara xelkê gund nepire. Derdora, yani tevî penabera, derdora 105 îsan, 120 îsan heyî. Bi tev de gundî û penaberên ku hatine li vir bi cîbûnê bi tevahî karê wan li ser çandinî xebatê de karê çandiniyê dikin. Wek ma anî ziman gund derdora 27 kilometre dikeve roavayî bajarê Qoserê li ser riya Qoser Ceylan kinarê. Tiştê li ser çelbîra hebû. Rohilatî gund, gundê Kermirarayî. Û lê başûrî gund, gundê Hesen Kurdê. Hesen Kurd. Û li roavayî gund, gundê Dibîrkayî. Û li bakirê gund, gundê Tilzêrîn e, yan Girzêrîn. Tevahî ev bû agahiyên li ser gund. Ev video ol ji bo mamoste Elî Kolo bû.